Yeketî kirêdar nîne li paytextê Kurdistanê û di vê hikûmetê de, belkû pêvemandî bûye lewra xemxora rastkirina hikûmraniyê ye. Stran Abdullah, endamê Mekteba Siyasî ya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê ragihand ku ev corê hikûmraniyê wekû xelkê Herêma Kurdistanê gotî naxwt. Cudakarî di jiyan û jiyara xelkî û bajêr û bajêrka de li gel wî şengistî naguncît ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hatiye damezrandin. Hikûmetek ku xizmeta hemî xelkê Kurdistanê biket. Stran Abdullah got jî Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi şanazî ve eger nebêjîn damezrênera serekî ya vê hikûmetê û vê ezmûnê ye, yek e ji damezrênerên wê. Lewra gazinde û rexnên me li vê hikûmraniya Kurdistanê ye ku partî bi vî awayî bi rê ve dibet. Bêguman ev e ziyanê bi Herêma Kurdistanê û hikûmet û xelkê wê jî digehînît. Di demekî de pêdivî ye hikûmet nwêneratiya xelkî û daxwaziyên wan biket û daxwaziyan jî bi cih bînît. Wî endamê Mekteba Siyasî ya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê got jî, Di vî kevanî de kêşa yeketiyê ne ya şexsî û hizbî ye, anku kêşa nêrîn û mumaresekirina hikûmraniyê ye ku bi rastî gehiştiye astekî yeketî neşêt pişikdariyê bike di vî corê hikûmraniyê de û neşê jî lê bêdeng bibît. Bêdengî bi ramana vekêşanê ji hikûmetê nahêtin, mîna gelek kes dibêjin ger bi dilê te nebît xwe vekêşe. Em ne mêvanîn heta xwe vekêşîn. Sebaret helwîstê Yeketiyê li ser pirsa du îdareyî jî navbirî got, Ru'yaya du îdareyiyê di edebiyatên Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê de nîne. Ev e edebiyata wan kesa ye ku bi vê ezmûna siyasî ya Herêma Kurdistanê ve mandî nebûyne. Yeketî pê ve mandî bûye û xwe bi rizgarkera Hewlêr û Badînan û hemî Kurdistanê dizanît. Li serhildana sala 1991 ê ji desthilata diktatoriyeta Sedam Hisênî. Yeketî xwe bi xudanê hemî Kurdistanê dizanît. Bi wê ramanê ku xemxor e û di xema hemî Kurdistanê de ye. Stran Abdullah amaje bi wê yekê jî kir ku ewa niha derdikevît Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi tenê desthilat bi ser Silêmaniyê û Germiyan de heye, encamê wî waqiekî ye ku me hez nekiriye wisa bît. Em hez dikeyn hemî Kurdistan meydana xebata Yeketiyê û hemî hizbên siyasiyên diyê di Kurdistanê bît. Her wisa hez dikeyn ku hemî xelkê Kurdistanê Wekî êk di jiyan û jiyareka baş de bijîn. Hemî Kurdistan li dîv geşeya civakî û siyasî û aborî di dahatî de behirdar bît. Her wisa Stran Abdullah ew yeke jî da zanîn ku eva niha dihête peyrewkirin goşegîriyeka hikûmranîkirinê ye ku em wekû Yeketî Niştîmanî Kurdistan ne li gelîn û ne jî pesend dikeyn. Bigire berhingariya wê jî dibîn. Berhingariya me jî bi hemî rengekî berhingariyeka siyasî ye, nek wek xelk dibêjin gefa du îdareyiyê li ser Herêma Kurdistanê heye û divêt nakokî negehne astê peqînê. Li dawiyê jî wî endamê Mekteba Siyasî ya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê got, Bi nêrîna Yeketî Niştîmanî Kurdistan Yeketî dişêt di nav prosa siyasî ya Kurdistanê de û di nav hikûmraniyê de van tiştan rast biket. Di nêv peywendiyê xwe de li gel hizbên siyasî yên Kurdistanê û li gel partî bi hevpeyvîna van kêşan çare biket. Lê nabît her demê Yeketî Niştîmanî Kurdistan têbînî hebûn li ser îdaredana hikûmranîkirina Kurdistanê pê bête gotin bi keyfa we ye hûn çi diken we biken. Em bi kirê di nav hikûmeta Herêma Kurdistanê de nînîn. Em pişikdarekê kara û aktîvê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne û pişikdarên rasteqîneyên vê prosa siyasî ya Kurdistanê ne.